Azze we Cel aqil da me. Di bedena insan de ve yenqesimu qismeynî aqil Xwedê Teala insanê ku jê hez bike aqil didiyê. Ku aqil dayê Ezameta Xwedê Teala nas dikî. Xwedê Teala dibêje وأحسن إحسان وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض. Xwedê Teala meqam date. Wî meqamî di riya Xwedê Teala di serf bike. Xwedê Teala emr date. Wî emrê hanê di riya Xwedê Teala serf bike. Xwedê Teala ciwanî date. Wê ciwantiya xwe di riya Xwedê Teala serf bike. Ve ehsin kema ehsenallahu ileyk. Bê çilo Xwedê Teala efqa qencî me kir. Şev û roj û kaînat elem terew أن الله الذي خلق ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض. ما والنابين قول رب العالمين عز وجل كائنات تمام جورة مسخر كريا. ولا تبغي الفساد في الأرض. Merov malê xwe bi canê xwe, bi meqamê xwe, bi şehweta xwe, bi zarwê xwe, bi ilmê xwe, bi quweta xwe li qarşî Xwedê Teala xerabiyê nekî. Xwedê Teala dibêje Celle Celaluhu, Wela tebğil fesade fil ard. Gerek mero bi şehweta xwe zîna nekî. Ew îfsad e. Mero bi çavê xwe nezera heram nekî. Bi destê xwe re nejê heram. Bi zimanê xwe heram neştexilî. Bi malê xwe heram nekî. Wela tebğil fesade fil ard innallahe la yuhibbul mufsidîn Xwedê Teala ji ehlê xerabiyê hez nake. Xwedê Teala Azze ve Cel Allahu xaliqu kulli şeyin ve huve ala kulli şeyin vekil Xwedê Teala tamamê kainatê xulq kiriye û wekîlê tamamê kainatê ye ve huve ala kulli şeyin vekil Xwedê Teala Azze ve Cel di Qur'anê dibêje Dibê linuhyiye men kan liyundire men kana hayye hey insanê go sax bê mero wî bitirsînê insanê go sax bê lewra irşad ji miriyar nabê insanekî go mirî bê herê ser tirba wî heta îbarê cêr bêjê Ew mirî we'z û irşad feyde nadiyê. Xwedê Teala dibêje yan însanê ku aqillî bê, liyundire men kane hayyen mero we'za nesîheta lê bikî. Xwedê Teala sibel qiyametê suala pênc tişta wê ji me temama bike. Suala pênc tişta wê Xwedê Teala ji me temama bike gelî cemaetê. Yek ji wêne wê Xwedê Teala sualê bike. Wê bêjê roja qiyametê çi însan û cin û însan guherê huzûra pêxem huzûra Xwedê Teala pêxember dibêjê aleyhisselatu wesselam wê Xwedê Teala vê sualê ji wan bike ji me temama. Ewelen Te emrê go min da te te bi ku de serf kir? Yanî Xwedê Teala 60 sal, 70 sal, 80 sal, 50 sal, 40 sal emr bide însanekî wê Xwedê Teala suala emrê me bikî. Ew emrê go min da te, ew emrê hate di ku de serf kir? Di qenciyê de weke ku Rebbil Alemîn dibêje ولا تنس نصيبك من الدنيا yani Xwedê Teala men'a me ji zewacê nekir, ji ticaretê nekir. Ji zirîatê, ji muhendistiyê nekir. Xwedê Teala men'a insana ji dinyayê nekir. Ne ji cot, ne ji rêncbertî, kesinlikle ama Rabbil Alemîn dibêje ve ehsin kema ehsenallahu ileyk. Xwedê Teala dibê qenciya ku te kir wê qenciya min jî bike qencî, neke xerabî. Ew emrê ku min da te, te bi ku de serf kir? Ew emr. Wê ji me temama sual bikî. Saniye bi saniye çi nefesa ku me da û stand li me temama bi hesab e. Wecealna wecealnahu wecealna kulle şeyin ahseynahu kitaben. Ştexaliya me, nefesa me, rabirûşna me, nezera me temam kesînlikle li me bi hesab e. Ya di dua wê Rabbil Alemîn sualê bike ya di dua suala wextê ku em xort bûn. Ji 20 saliya xwe heta 40 saliya xwe. Ji 40 salî bi jor de insan dikeve hedê ixtiyariyê. Wê bê te di wî muddê ha de çi kir? Rabbil Alemîn wê sual bike ji temamê mexlûqa pêxember dibêje aleyhi salatu vesselam. Eger dibe heyatil feta in lem yekun bil ilmi ve tuqa la i'tibara li zatihi. Heyata xortaniya merov gone bi teqwa û taetê bê ka çi qîmetê wê xortaniyê heye. Pêşî Rebbil Alemîn suala emr, dûra suala wextê ku merov xort li ser hîl û quwetê xwe ye, wê Xwedê Teala wê sualê bike. Wê bêjê te xortaya xwe di ku derbas kir? Haşa min huzûr we haşa littenzîh. Got bê wela tarik salat bûm, wela haşa ez çav li der bûm, haşa wela ez li pey qîzê xelkê digeriyam, haşa wela min Xwedê ji bîr kiribû, camî û cemaet ji bîr kiribû, wê Xwedê Teala vê sualê ji me temama bike. Roja qiyametê wê Xwedê Teala suala wextê ku em xort in bike. Ya ku Rebbil Alemîn sual bike, dibê te malê xwe ji ku anî û te li ku serf kir? Xwedê Teala bi van tişta temama zanê ema edaleta wî. Yanî ev malê ku di destê me de ye, me ji ku anî? Sermayê me ji ku ye? Xwedê di Quranê dibêje femen ya'mel mithqale zerretin xeyren yerah we men ya'mel mithqale zerretin şerren yerah. Bi qasî misqalê zer, xêr û şer li cem Xwedê Teala winda nabe. Helal heram li cem Xwedê Teala winda nabe. Roja qiyametê piştî emr, xortanî wê Xwedê Teala suala mal bike. Ew ma te ji ku anîbû? Heqê xwe hate tê hebû. Heqê metka te tê hebû. Heqê keça te tê hebû. Heqê misilmana zekat tê hebû. Wê Rebbil Alemîn Azze we Cel vê sualê ji me temama bike eynul yeqîn ilmul yeqîn. Ya çara wê bê mitikira alim te xwend te bi wî ilmê ha çi kir? Eger bûyî ilmê he emel nekiribê û ji xelkê re negotibê û dawa Xwedê Teala negotibê û irşad nekiribê, qiyametê ê ku di bin çeqmaqê cehennemê heta ku ew neçine cehennemê agir pê nakeve. Yek ji wan ew insanê ku alim bê û wextê ku ne ji bo zat û ezameta Xwedê Teala bê jî. Ew insanê ku maldar bê û ku malê xwe ne ji bo Xwedê Teala bidê. Pêxember dibêje aleyhi selatu weselam ew çeqmaqê cehennemê ne. Çeqmaqê cehennemê ew yek ji wan e. Ew ê ku mal Xwedê Teala dayê da û malê Xwedê ne ji bo Xwedê. Xwedê Teala ilm dayê ne ji bo Xwedê dibêjê. Lewra Xwedê Teala muttali' ser qelbê me gelê misilman e. Îca Rebbil Alemîn dibêjê Celle Celaluhu. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. خودي تعالى عز وجل صندوقين جل جلاله بنفسه صندوقي خودي تعالى چگو نفس. Her çi qe neyar bê jî, wextê ku tu neyarê xwe pê pozê bivirkênê, mero dikînê Xwedê Teala. Wa nefsîn wa ma sewwaha. Dibêjê feelhemeha fucûreha we teqwaha. Nefsa mero hem gunehkar e û hem jî wextê ku tu wê nefsê terbiye bikê teqwa ye. Qed efleha men zekkaha. Însanê ku nefsa xwe paqij bikê, însanê ku xwe paqij bikê, weke ku me got Rebbil Alemîn dibêjê webtexî fîma ataka Allahu darel axire. Emrê xwe di cehda axretê de, malê xwe di riya axretê de, di riya Xwedê Teala de, xortaniya xwe di riya Xwedê Teala de, ilmê xwe di riya Xwedê Teala de. Zimanê mero zakir bê, qelbê mero çavê mero girtî bê, qelbê mero vekirî bê rehma Xwedê Teala. Mero nezera heram neke. Nezera heram wextê mero li pîreka xerîb binerê heram e dînê me qebûl nake la semehallah. Xwedê hefza me we temama bike înşeallahu teala. Ya dîtir gerek mero Xwedê Teala dibêjê ewê go nefsa xwe nelewitênê. Nefs bi çi dilewitê? Wextê go zîna bikê û nezera heram bikê û eraqê vexwê û qumarê bilîzê û malê heram bikê û zekatê nedê û nimêj nekê û rojî negirê nefsa wî lewitiye. Ebû Bekirê Sedîq digot radiyallahu teala anh, digot eger Rebbil Alemîn celle celalu Ebû Bekirê Sedîq radiyallahu teala anh got Xwedê Teala lehzak çî saniyekê Ebû Bekir şanî we bidê xetayê wî gunhê wî hûn ê tev ji min baz bin. Îca Rebbil Alemîn ew lewitandina ku me nefsa xwe lewitandiye sitar e, sitar. Eybê me ji xeynî Xwedê Teala pê bi kes nizanê. Ku Xwedê Teala eybê me temama derxê yek saniyê kes li kêleka kesî namînê. Ji derewa, ji ficûrê, ji fisqê, ji isyanê, ji tarik selatiyê. Îca Rebbil Alemîn dibêje, Qed efleha men zekkeha. Îcayê golmêj dike û rojî digire û paqij e û bi namûs e û nezera heram nakî, zîna nakî. Li pîreka ecnebî nanerê ji tirsa Xwedê Teala Ezze we Cel. Li mêja xwe dike, rojiya xwe digire. Zanibê ku wê bimrê herê qebrê. Îman dibêjê tê sax bibe herê huzûra Xwedê Teala Ezze we Cel. Xwedê Teala dibê weqed xabe men dessaha, qed efleha men zekkaha weqed xabe men dessaha. Însanê ku nefsa xwe bilewtênê weke ku gumlekî spî li te bê, îca te ji xwe nekê merok, du ro, sê ro, çar ro, pênc ro, mehek, ew gumlekê spî tev bibê xewr û tev bê lewtandin û qirêj, kes naxwazê lê binerê. Nefs jî eyn wilo ye û însanê ku her roj gomlekî paqij li xwe bike û tîkirî bê û bêhna xwe ji xwe dake, ew maddî ye. Me'nen jî Xwedê Teala dibêje, Qed efleha men zekkaha. Kî ku nefsa xwe paqij bike, heta jê bê qedr û îmkan guneha neke, Xwedê Teala dibêje, Em ê wî paqij bikin. Dibêje Xwedê Teala Ezze we Cel di Qur'anê de, Weleqed kerremna benî Ademe, Me zarokê benî Adem kirine xwedî qîmet. Weleqed kerremna benî Ademe, Xwedê Teala qîmet da me. Bavê me Adem xwedî qîmet, zarokê wî jî bi qîmet in. Bavê me pêxember e. Bavê me pêxember e, gerek mirov li gora bavê xwe bê. Çilo bavê me pêxember? Adem aleyhisselam bavê me ye. Rabbil Alemin dibêje وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ Em zarwê pêxemberan in. Bavê me Adem pêxember bû. Gerek li gora bavê xwe eslê xwe mero hereket bikî. Wextê bavê me xeta kir, rîwayet heye 300 salî girî ye heta Xwedê Teala tobe kir. Îca hinek ji hinar dibêjin ma tu ji bavê xwe fedî nakî. Gerek em jî ji bavê xwe Adem, ji bavê xwe Îbrahîm, ji bavê xwe Nûh heta bikê Resûlê Ekrem aleyhisselam em fedî bikin. Em guneha nekin di hinda wan de ku ew jî sibel qiyametê şefaetên me bikin. Rabbul Alemin di Qur'anê dibêje Bismillahirrahmanirrahim Men amile salihan min zeker unsa kî ku emelê salih bikî li gora Hazreti Muhammed aleyhi selam herê zilam dibê pîrek dibê Men amile salihan Emelê salih yek ji wan limêj e. Dana zekatê ye. Men amile salihan min zekerin ew unsa ve huve mu'min û ehlê bahweriyê ye fela nuhyennehu hayatan tayyibe. Rabbil Alemin dibê ez ê heyatekî xweş bidimê. Dêna xwe bidimê. Însanekî ku bi namûs bê. Çav neberdê namûsa xelkê, qîzê xelkê. Însanekî ku ehlê taetê bê. Însanekî ku ehlê limêjê bê. Însanekî ku durust bê. Însanekî ku bi faîzê emel nekê. Ew heyata wî xweş e. Rabbil Alemin dibêje di Qur'anê de Men amile salihan kî ku emelê salih bike min zekerin ew unsa pîrek we ya zilam ferq nake felanuhyennehu hayatan tayyibe em ê heyatekî xweş bidine wana wê li dinyayê jî li axretê jî em ê ji wan razî bin. Îca gelî cemaetê Xwedê Teala Azze we Cel di Qur'anê dibêje Dibê heta ji we bê qenciya ku min bi we kir, wê qenciyê nekine xerabî. Weke ku min qencî kir bi we hûn jî qenciyê bikin. Dibêjê wela tensa nesîbeke mîne dunya. Di dinya xwe jî de qenc be ku ticaretê bikê tacirekî sadiq be, sinetkarkî durust be, rêncberkî baş be. Dibêjê wela tebgîl fesade fîl ard. Li ser wê erdê bi çavê xwe û bi destê xwe û bi lingê xwe û bi malê xwe û bi meqamê xwe bi ilmê xwe texrîbatê meke. Wallahu la yuhibbu dibêje Xwedê Teala Azze we Cel innallaha la yuhibbul mufsidin. İnsanê ku îfsadê bike ser wê erdê Xwedê Teala jê hez nake. Em rica dikin ji Xwedê Teala Azze we Cel Ku eqlekî sehîh, selîm bidê me, bi vî eqlê hanê em ezemeta dînê xwe nas bikin û weke ku Cibraîlê Emîn eleyhisselatu wesselam hate ba Resûlê Ekrem, em elimandin şertê Îslamê û şertê îmanê û îhsan. Îhsan çi ye? En te'budallah, wextê ku em çûn ser limêjê, li gora hedîsa şerîf, Pêxember dibêje, En te'budallahe keenneke terahu, eyn weke Xwedê Teala li qarşî te ye, celle celalu. Fe in lem tekun terahu, eker ku tu Xwedê Teala nebîne fe innehu yerake. Yanî wextê ku tu çû huzûra Xwedê Teala gerek mero hereket nekê, di nimêja xwe de zanibê ku Xwedê Teala li qarşî mero ye, her çiqa wî nebînin ew me dibînê. Îca sibel qiyametê çar sual wê bê kirin, yek, emr, di du, xortanî, sê, mal, çar, ilm. Wê Xwedê Teala van suala her çar ji me bikî û hê ya cennet û ya cehennem. Îca hê ku em li dinyayê ne, Xwedê di Quranê dibêjê, Qed efleha men zekkaha we qed xabe men dessaha. Ew yê ku nefsa xwe bilewtênê bi guneha û yê ku nefsa xwe paqij bike bi xêr û heseneta, sibe li qiyametê wê li cem Xwedê Teala serbilind bê. Em rica dikin ji Xwedê Teala Ezze we Cel ku malekî salih, emrekî salih, ilmekî salih, ewladin salih bike nesîbê me we temama û sibe li qiyametê li qarşî bavê me Adem, Û Resûlê Ekrem Hezretî Muhammed aleyhî selam me serberjêr neke. Wa axiru da'wana enil hamdulillâhi rabbil alemîn. Lillahil Fatiha.